me dikin ku îro hûn dengê me digihênin her çar parçeyê Kurdistanê. Navê min Hediye Ebdo ye, berdevka Kantona Qada Civakî. Ji xwe heval hevalê me yê ciwan e. Îro konekî çalakiyê bi dar xistine li vê derê. Kon jî kê berdewam dike heta nozdehê heyvê. Konê me yê çalakiyê ji bo tecrîda li ser Rêberê Netewî ye û ji bo ku hevalê me îro got heps û zindana de ketine gerava birçîbûnê de li ber xwe didin ji bo azadiya Rêber Apo. Em jî wekî jinê Kongra Star îro em destekê didina çadira ciwana, em destekê didina hevalê xwe yê heps û zindana de, em xwedî li Rêberê xwe em derdikevin, em dibêjin îro dewleta faşist Îro çi dike? Çi jineka ku siyasetmedar bê, çi jineka ku mafê gela dixwaze, çi jineka ku mafê yekîtiyê dixwaze, jinê hedef digire, jinê birçav dike. Ew ê nikaribe vîna gela bişkêne. Vîna gela îro gihaye, gelê me gihaye wê behweriyê. Gel îro li azatiya xwe digere. Wê bi azatiya xwe, wê di kolana de be, wê di çalakiya de be, heta dawiya talî wê li ber xwe bide. Banga me îro ji va Kurdê ku îro xwe dikin çeteyê dewleta Tirk dibine sîwan ji wa re, banga me ji wan a kê re heye, bera li xwe vegerin, bera li kurdîtiya xwe vegerin, îdî besa xiyanet, îdî besa, besa, besa em dibêjine wana besa, besa. Em dibêjin em wekî jin heta dawiya talî em ê di berxwedana de bin, em ê di çalakiya de bin, em ê di perwerda Rêber Apo de bin, em şagirtiya Rêber Apo ne, em bi dûv keda şehîda de ne li Rojavayê Kurdistanê. Her gavekî di Rojavayê Kurdistanê de xwîna şehîdekî ya. Em ê bi dûv xwîna şehîdê xwe de bin, em ê bi dûv fikr û ramana Rêberê xwe de bin. Em ê destekê bidine hevalê xwe yê heps û zindana. Em bêjine wan nake, em ê bi we re bin heta dawiya talî. Em ê berxwedanê bikin. Em dibêjin azatî, azatî heta dawiya talî. Berxwedan, berxwedan, berxwedan. Vir bi dawî dikin devê Munezema Emûm Mutehîda bi navê vê civakê em bang dewletê navnetewî dikin. Însanê me ji zindana de, di gereva birçîbûnê de, efalê dewleta Tirk hemberê însanetiyê û bi taybet miletê Kurd, nûnerê miletê Kurd li Başûr. Dewleta Tirk dewleteka dagirker, dewletka bêhiqûqî, hemû însanê me û mesilê me zindana de û serokatî ev demeka ti exbar ser nînin. Ji bo wilo hevalê me yê ciwan keç û xortê me çalakiya xwe de li vir bi dawî dikin. Bi navê va xorta, bi navê vê civakê em bang li hemû dewletê dinyayê dikin yê bi munezematê xwe ve bi hemû însanê ku miletê bindest re em bang li wan dikin ku efalê dewleta Tirk herdekî jêr deynin û em serkeftinê ji we re dixwazin. Silav û rêz.